Daxuyanî ji bo raya giştî. Ev zêdetirî hefteyekê ye komên çete ên girêdayî hikûmeta Şamê êrîşên xwe li ser gundewarên Kobanê berdewam dikin û herêmê bi giştî dorpêç dikin. Ev yek bûye sedema kêmbûna pêdiviyên bingehîn ên wekî xwarin, derman, av, eleketrîk û sotemeniyê û niştecihên çend gundan li derdora Kobanê koçber bûne. Malên wan tên xerakirin û talankirin. Ev yek bûye sedema krîzek mirovî mezin ku mudaxeleya lezgîn hewce dike. Ev êrîşên li ser herêma me bi salvegera yanzdemîn a rizgarkirina bajarê Kobanê ji çeteyên DAIŞ'ê re hemdem in. Yekîneyên Parastina Gel YPG û Yekîniyên Parastina Jin YPJ berxwedaneke qehremanî nîşan dan ku têkçûneke mezin li komên çete dan. Û ev derb bû destpêka pêngavên rizgarkirinê û ji holêrakirina rêxistinên terorîst ên herî hov û hovane ji herêm û cîhanê. Îro bajarê ku li ser navê tevahiya cîhanê li dijî terorê şer kir, li ber çavên cîhanê di bin êriş û dorpêcê de ye. Ev êriş ev êrişa ev êrişa niha tê kirin ne cudayî êrişa ku ji hêla DAIŞ'ê ve hate meşandin. Ji ber wê yekê careke din civaka navneteweyî dixe ber erk û berpirsyariya exlaqî ku divê yekser mudaxele bike. Li hemberî vî şerê hovane gelê me bi biryardarî û qehremaniyeke bê navber berxwedana xwe didomîne. Mîna rihê berxwedana Kobaniyê ku rêxistina terorîst a herî hov têk bir. Bi heman îradeya ku ev serkeftina mezin bi dest xist, Ew li heman bajarî rûpelên nû yên berxwedanê dinivîsînin. Em weke Rêveberiya Xweser a Demokratîk a Kantona Firatê van êrîş û dorpêca li ser herêmên me hatî ferzkirin şermezar dikin. Em tekez dikin ku ew ê me ji berxwedan û têkoşînê dûr nexin heya ku em bigihîjin armancên xwe armancên şoreşa xwe, azadî û jiyaneke bi rûmet. Em ê di çarçoveya seferberiya giştî de refên xwe bi rêxistin bikin û berxwedanê bi hemû rê û derfetan mezin bikin. Her wiha em bang li Kurdên li hemû beşên Kurdistanê û li diasporayê dikin ku li kêleka berxwedana gelê Rojava bisekinin û tevlî wê bibin. Ji ber ku şerê li herêma me hatî ferzkirin şerekî hebûnê ye û dê çarenûs û pêşeroja me diyar bike. Her wiha em bangek lezgîn li civaka navneteweyî û rêxistinên mirovî dikin ku destwerdanê bikin, dorpêca li ser herêmên me rakin, zextê li hikûmeta demkî bikin da ku êrîşên xwe rawestîne û çareseriyeke siyasî ji bo rewşa heyî bibînin. Serkeftin ji bo doza me, şîfaya bilez ji bo birîndaran, şehîd namrin.